Heftê Nîsanê Roja Cîhaniya Saxlemiyê ye. Lê sala 2020 bo kertê saxlemiyê saleka temam cuda ji salên dîtir. Ji ber ku cîhan keftiye ber hêrişa vayrûsekê tirsinak ku ew jî Covid 19 ye. Li destpêkê ev vayrûs li welatê Çînê aşkera bû û paşî li seranserî cîhanê berbelav bû. Û li gelek welatên zilhêz jî karesat dirust bûn û dirbekê mezin li aborê welatan keft. Helbet jî karmendên saxlemiyê li rêza pêşê bûyne û bersîngê vayrûsê girtiye û fişareka mezin jî li ser dirust bûye. Ji ber ku gelek ji wan 24 demjimêran di erkî de bûn. Ji ber xizmet û mandûbûna wan, Rêkxirawa Saxlemiya Cîhanî ev sala bi sala karmendên saxlemiyê bi nav kir. Her ji destpêka sala 2020 Rêkxirawa Saxlemiya Cîhanî dirûşmek belav kiribû ku ev sal e di sala karmendê tenduristî bîtin bi şêweyekê giştî an ku di girîngîdana hemî karmendê tenduristî bîtin. Mixabinî ve ku ev pejî ser cîhanê de hat bi rastî jî bo sala karmendê tenduristî. Em spasiya hemî karmendê tenduristî dikin ew ê ku manyet erkê xwe da di van qonaxa da ku sera hindê pitir ji du milyar kes hat cîhanê da hatine kerentînkirin nav kerentîna da biçin nav malê xwe da bin. Belê ewan ev mandîbûne hemî ya ji bîr kirî û hemî dema nav nexweşxana dane bo hindê ku xizmeta xelkê bikin 24 demjimêra. Karmendên saxlemiyê li Herêma Kurdistanê jî wekû gelek texên diyên civakî, mafxorî bûyne û ji gelek maf û imtiyazatan bêbehr bûyne û ya pêtivî bûn hatiye kirin. Lewma bi rêka mayka peyam, ew daxwaziyên xwe digihîne layenên peywendîdar. Amada tîmarkarî ya girtî li Duhokê vê gavê birîn pêş naçêbin. Peymangeh ya girtî naçebin vê gavê. Yanî bes ya şive ferekê li Zaxoyê êkê li ber dereş hey. Ev bi nisbet xwendinê. Bi nisbet parçe zevya karmendê saxlemî û li Duhokê yanî em bêjin yê ji mehrûm e. Ev çend e yanî em nabînîn yanî ev xizmet ya min 22 sal in mesela hindekê tên 30 sal in pitir in îhtîmal e 28 sal in çi parçe zevî ne wergirtîne. Ev e meselen firêkirina dewra yanî hinde car wek terfîh bû karmendî saxlemî bête dan dewrê ji derveyî welatî hem zanist hem terfîh ev tiştê em jê mehrûm în yanî. Nexwest me vê êşa berbelav eva payde bû li vêrê korona. Ez yek ji wa karmenda me nûke li nexweşxana korona dewamê dikem. Hêvîdar im Serokê Hikmetê hindek harîkariya biket bo karmendê saxlemiyê da kertê saxlemiyê pêş bikevit. Me divêtin pîçeka dî moçêt me hinde pêngavê dî pavijne ser tiştekî dî bû me zêde kin da jiyara me xweştir lê bit. Em wek karmendê saxlemiyê em mexdûrîn rastî. Li serdemê koronayê û di roja cîhaniya saxlemiyê de karmendên saxlemiyê çendîn daxwaz ji hikûmeta Herêma Kurdistanê hene ku gelek ji wan mafên destpêkê ne wekû dana mûçeyê demê xwe de û vegerandina paşkeftî û pêdana parçe zeviyan. Li Herêma Kurdistanê ta niha nêzîkî 300 haletên koronayê hatine tomarkirin û erkê mezin ser milên van karmenda bû. Lewma ji hejiyê zehmeta wan berçav bihête wergirtin. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.